Merheba li we guhdarên Pal Podcastê. Ez Ömer Faruk Baran di van xelekên Pal Podcastê de bi pirsan diçim ba şair, nivîskar û tercümanan û ji wan cewaban distînim tînim guhên me guhdaran. Di vê xelekê de mêvanê me Ciwanmerd Kulek ser nivîsîna romanê xwe zemanekî li sê welatan xeber dide ku we êgle nakim hema diçim xeberdana wî. Ciwanmerd Kulek di heyata xwe ya edebî de berê roman, dû re çîrok, dû re jî di forma şiîran de kitab derxistine û ew bi zemanekî li sê welatan careke din qulibîye ser romanê. Berî her tiştî em ji wî sebeba vê çerxê pirs dikin, lê ew dibêje çûyîn û vegera wî ya li çîrok, romanan û şîîran ne çerx e, rêwîtiyek e. Yanî esas ev ne çerx e, ev weke ev rêwîtiyê yanî parçeyê heman rêwîtiyê ne. Di her kitêbê ez dixwazim tiştekî nû biceribînim, şêwazekî cuda binivîsînim. Lê ne ku min dev ji romanê berda, çûm çîrokê, dû re min dev ji çîrokê berda, ez vegeriyam romanê. Ji aliyê teknîkî û fizîkî em bêjin ji bo çîrok û em bêjin helbest min nivîsiye, dema çîrokek helbestek hebe serê te de yanî hazir be tu dikarî di rojekê de binivîsî ya jî du roja ya sê roja. Helbet tu dikarî helbestekê bêlî heya salkê jî lê mimkun e ku tu di rojekê de çîrokekê helbestekê binivîsinî. Lê romanek ji alî teknîkî û fizîkî ne mimkun e tu 100,000 peyva di rojekê de bifikrî û binivîsînî. Maratoneke pir dûdirêj e. Bereva jî cûreyên din ne dema ku roman hazir be tu dikarî binivîsînî. Dema ku tu hazir bî tu dikarî romanê binivîsînî û ji bo nivîsîna vêya jî me 10 sal derbas kir heta ku ez min xwe hazir hîs kir ku ez karim romaneke bi vê qewareyê binivîsînim. Di maratona nivîsîna zemanekî li sê welatan de Ciwanmerd Kulek ji kîjan kaniyan av vexwariye? Li ser vê pirsa me nivîskar behsa meseleyên mal û meriyên xwe û xeyaleke xwe ya Borgesî dike. Maraton ya rastî ji du kaniya, ji du çavkaniya dizê. Yek jê serhatiyên rasteqîne yê malbatî bûn. Ji wana du çîrok bûn ku di malbata min de carna dihatin gotin. Yek jê xaltîka dayika min bû ku zemanekî pir kevin hîn wexta qîz bûye, dergistî bûye. Dergistiyê wê em neyarê xwe wanê dikuje, dibe mahkûm û tê wê jî direvîne. Bûyera duyemîn a di malbatê de, a di nav vê kaniyê de, ew jî kuştina apekî min bû li nava gund. Van bûyerê rasteqîne ev çavkaniyek bûn. Çavkaniya duyem jî hîn ji destpêka nivîskariya min hizreke, xeyaleke ku ez li pey wê bûm. Ew jî çavkaniya duyem bû. Ew çi bû? Em bêjin dema ku min bi Kurdî nivîsand, cîhaneke bi Kurdî afirand, esas ew cîhana di rasteqînê de tune bû. Min dixwest cîhaneke rastî Kurdî û Kurdewar ava bikim. Em bêjin dema ku min werger kir, nivîskarên mezin ê cîhanê bi Kurdî min xwest ez wan bidim axaftin, yanî cîhanê hên bêtir Kurdîze bikim. Ev jî gaveke di bû ji wê hizrê û heta îşareta vê yekê pêşgotina min a ji bo wergerana çîrokên Borges de heye. Ew werger di xewn û xeyalan nivîskarekî de 1001 berhemên cîhanê wê li zimanê Kurdî werin wergerandin û ew jî wergera 847 e. Yanî ev hizir û van tecrûbeyên bi niha dehan sala lêkolînên ser sedsalên bihurî, civaka Kurdî, sosyolojiya wê çawa bû, ev vana û ew çavkaniya wan her du çîrokên malbatî bi salan ketin nav hev, li hev herbilîn, hev di dewlemend kirin û ez jî êdî piştî wextekê min qinyat anî, qedere sê sal nîv berê dema ez hatim Diyarbekir min îcar dest bi nivîsandina wê kir. Li serê romanê gotineka Surme Xanim daniye Ciwanmerd Kulek. Lê wext derbas dibe û hêviyên texirkirî zirarê didin dil. Pirsa me li ser hêviyan e. Eceb Ciwanmerd Kulek li ser hêviyên xwe nivîsiye zemanekî li sê welatan. Ciwanmerd Kulek dibêje gerek nivîskar bo hêviyan pace û pencereyan veke. Hêvî esas ji bo însanên jar, zeyîf, tadelêhatî gelek cara stargehek e. Qewmê Surme Xanim yo sedsala bihurî de gelek karesat jiyan û pir we'd û hêvî dan wan. Êdî vana gelekê wan hinek ji wan cî hatin, gelekê wan cî nehatin. İnsan dema di tengayiyê de bi wan hêviya dike û ew hêvî jî çiqas dereng dimîne hîn bêtir wekek di Surme Xanimê gotiye zirarê êdî didin dil mirov bêtir dilşikestî jî dibe. Çîrokên di vê romanê de helbet dema mirov wan nare gelek caran karesat û bobelat û bi ser mileta, gunda, eşîra û malbata şexsa de hatiye. Yanî karakterê ker û lal bigire heta êk di herba de winda dibin, êk nema ciyê xwe dibînin. Li wan felaketa em nerê giş însan nîn xedir li wan bûne, mexdûr bûne ya jî di nav karesata re di nav aliyê tûj û tealê heyatê re derbas bûne. Mimkun e Yanî mirov hêviyê weke stargehekê ji wan însana re bibîne lê ez dixwazim hêviya ku ez. di vê romanê de bidim ew e ku em karibin bi şiklekî din wan bûyera vejînin da ku wan hêviyên derengmayî û çilmisî belkî ji nû ve zindî bin û werin cî êdî zirarê nedin der. Karakterên Cewamerd Kulek di zemanekî li sê welatan de behsa cîraniya behrê dikin û hinek ji wan li ser pereyan sûretê Ehmedê Xanî dibînin. Gava em ji Cewamerd Kulek gotinên wan karakteran dipirsin, nivîskar balê dikişîne ser xeyalan û dibêje îhtîmal. Em behsa xeyalê bikin çêtir e çimkî ew ew tişt xeyalek bû, tesawirek bû. Heta di vê romanê de îhtîmalek bû. Yanî bibûya dê baş bûya an xerab bûya. Nivîskar li ser vê tiştekî nabêje. Çawa ku Tolstoy jî di şer û aştiyê de dema Napolyon tê Împeratoriya Rûsî tar û mar dike û paytexta wê dagir dike û Moskova bi roja bi agir dişewite şahidiyê lê dike. Yanî zêde tiştekî zêdetir lê nake. Esas ez jî li wir Wêya nîşan didin dîtina behrê ne tenê weke daxwazek yanî weke mefhûmekê di wir de heye ji xwe ew di muxeyileya kurdayetiyê heye çimkî erdnîgariyeke wê zehmet ku qedera wê pir zehmet e biguhere jî ji ber jeopolîtîka wê heye loma her tim di texeyula miletê me de heye yanî a muhim bi min vekirina wê paceyê nîşandana wê hêza xeyaljeniyê ye. Yanî li şûna gazin û giryana karanîna şûrê edebiyatê ye qalkirin, xeyalkirin û avakirina van îhtîmala ye. Yanî behsa rabûrdê ew îhtîmal dibû ku bibûya. Yanî bibûya wê çawa bûya em wê ne utopîze dikin, ne wê dikin destan, ne wê dikin felaket. Û ji aliyekî de bi min wezîfeyeke nivîskariya kurdî ye ku cîhanekê biafirîne. Yanî cîhaneke ku zimanê ku em pê dinivîsîn û dixwînin dikare ancax dûr de hebe û bimîne, payîdar be. Em zimanê zemanekî li sê welatan dipirsin ji Ciwan Mert Kulek. Li gor me zimanê wî ji eserên wî yên pêşî ber bi vê hîn nêzîkî zimanê ciwat û cemaetên kurmancî bûye. Nivîskar li ser vê gotina me dibêje carna ji zimên fehmnekirin jî bi serê xwe tişteke tiştan dide. Piştî ewqas dem û tecrûbeyên dûr û dirêj bi rastî ez serwext bûm, zimanê ku tê fêhmkirin nayê fêhmkirin tenê ne mesela peyvên ku tu bi kar tînî ye. Gelek caran ne sentaks bi xwe ye jî yanî tu dikarî hevokê tu nerî binesaziya wê pir temam e tekûze û peyvê wê hemûya tu maneyê jî dizanî lê dîsa ji nav wê ti kakilek dernakeve ti maneyek dernakeve. Hin cara hizir bi xwe pir şolîne û xavin hevoqîne li nav hevketîne nahêle tiştek ji nav peyvê resen jî binizile der. Yanî ana meriv rastiyê bêje ana ez bi xwe ji bilî tirkî çar zimanê din zanim ji bilî tirkî bi ti zimanekî din ke ez bêjim ez bê ferheng karim her tiştê wan bixwînim tê bikim ti zimanek tine. Kurdî jî tê de waz kurdî dinivîsim. Divê mirov carna ji nefêmkirina ziman jî netirse. Binên ana ez romanekê fransî dixwînim bawer ke 60% hefteyê filan tê dike. Carna hege ew hizir û ew eser yanî ew sazûmana eser û vîzyon û xeyala tê de heger tiştekî saxlem be weke katedralekê yanî bi mühendîsiyeke baş hatibe kirin ciyêkin tu tê nagihêjî dibe firset ji bo ku mejiyê te bi xwe hin tişta ava bike û xeyal û muxeyeleya te pê dewlemend bibe bihêz bibe esas. Zemanekî li sê welatan tema kilameka dengbêjekî seretî dide me. Eceb Ciwanmerd Kulek dema nivîsîna vê romanê li dengbêjan guhdarî kiriye, hez dike ji dengbêjan. Nivîskar dibêje guhên wî li ser dengbêje ne, lê ji bo vê romanê wî xebateke ekstra dengbêjî nekiriye. Ez bawer im navê karakterê min ê sereke Şakiro wî jî hinekî hişt ku têbîniyeke wiha li cem gelek xwendevanan çêbe. Lê ez bi xwe min zêde hewl neda ez tiştekî wiha bikim heta nexwest jî. Çimkî ji xwe ez dema dinivîsim ez li muzîkê guhdarî nakim. Pir kêm ya ebeden ez guhdar nakim. Hin cara ji bo ku ez herim ser masê karibim binivîsim ji bo ku têkevim wê modê wexta ez binarim pir heşê min ne amade ye û tevlîhev e. Carna muzîka klasîk wan hinkî vedikim heta ku wiha nav heşê minekî aram dibe ew dibe ez xwe hazir ês dikim wê demê muzîkê digirim diçim dinivîsim. Lê ji bilî romanê wekî dinê kêfa min ji guhdarîkirina û dengbêjê me ew radyoya rewanê tê cana û albûmê wan heye ser Spotify ez guhdarî dikim. Ev yê me qalpax li serî bû çi bû navî ji Şeroyê Biro. Kêfan pir zengî wir tê Hekîmo dibêjim. Wan hene lê di vê romanê de xusûsen yanî bawayekî ser. Tesîra dengbêjiyê bibe jê îstîfade bikim hewldaneke min ê wiha çênebûye rastî. Xêncî Şakiro em navên karakterên din romanê dipirsin. Qado, Dilberê, Esmakê, Mîr Şemdîn, Temiro, Takobek, Gula Asê û gelekên din mîna navên kilamên kurmancî. Ciwanmerd Kulek van navan çito li karakterên xwe dike? Nivîskar dibêje wî ji bo romanê navên heyî û nas tercîh kiriye. Însan tedî zarokê wan çêdibe dibê ka ji me re navekî peyda bikin. Navê nû çêkirî digerin ê kevin naxwazin. Ya jî romanê me yî dawî karakterê wan tev tedî navên vê dawiyê ne yanî berê wan nava ne mimkin. Yanî tu nikarî di romaneke weke vêya de navan çêkî mecbûr navên heyî bin, navên nas bin. Îja rîska navê nas jî çi ye? Her tim te diye ew nav dîmenekê tiştekî tîne ber çavê te. Têbîniyek pê re çêbûye, êdî têgihiştinek li dora wî navî çêbûye. Yani dibe ku wan nava hin sînyal û peyamên şaş jî bidin, yani dibe ku li karakter neyê jî. Îja wê demê gelek nav danî ba hevû li bêjingê dixist. Ê hina hîn karaktera pêşî de di serê min hebûn. Hin jê dema min nivîsî nehatine şê min, lê heta min diqedandin jî min gelek cara hin ê karaktera heta roman diqediya min navê wan guherand çimkî min tiştêke tên serê wan hinekî hin nav ranakin yanî di bin de diman yan tiştekî ew jî dibûn. Ê min jî wiha kir, ez nizanim ka bê ew ê jî bi navê xwe bijîn û bimînin yan ew ê çawa bin, êdî Xwedê zane aqûbeta wan. Anketên li seranserê dinê raber dikin ku xwendin di 20 salên dawî de daketiye û bala li ser sosyal medyayê tesîr li vê daketinê dike. Di dewreke wanî de bi vê rewşê ser nivîsîn û xwendina romanên dirêj çi difikire Ciwanmerd Kulek? Dipirsin em. Ew li ser vê pirsê dibêje ji bo sihetê xwendina romanên dirêj rind e lê nivîsîna wan zehmet e vî zemanî. Romanên dirêj tiştekî pir tendurist e. Yanî zanyarên noronê yê cîhanê yê herî bilind jî dibê kar û aktîvîteya herî baş ji bo siheta mejiyê însan a xwendina romanên dirêj e. Û tu behsa vê serdemê dikî ku êdî bal û fokus û dîqata însan kêm bûye, tê wê maneyê ku pêdivî ji her demê zêdetir bi romanê dirêj heye. Tişta ku di nav mejiyê însan de wan têkiliya xurt dike wê hêzê zêde dike xwendina romanên dirêj e çimkî ew her divê tu li pey harê heta nuqta dawî ka çi bûye. Yanî weke çawa ez bifikirim însanekî ku 10 metre baz dide dibeze û yekî ku kîlometreyekê dibeze yanî kîja ji laşî wê re baş e wî bêtir bihêz dike xurt dike. Ak fokusa te jî xurt bike wê ya dirêj e. Îja ev lalîkî mesela nivîsîna wê wela nivîsîna romanan zehmet e yanî ez naxwazim pir efsaneyên rind û xweşkok li dora wê birêsim. Çimkî tiştek yanî çiqas dirêj dibe rîsk û metirsiyê wê dirêjtir in. Tu romanekê dinivîsî sê çar salî te digire. Ew wî sê çar salî de divê tu her tim wê atmosfera wê de bî. Yanî pir xeter heye ku atmosfera wê bala bibe, çîrok ji bîra te hare. Di hin êdî tu ewqas biwestî di hin dawiyê di ciyekî nexweş de biqedînî. Û tu tu rihê wê di hin ciya de winda bikî çimkî her tim tiştên ser di jiyaneke te yî dîtir jî heye ji xeynî wê romanê. Bûyer berfireh dibin, pevgirêdan zehmettir dibe. Gelek çerxên cuda û ji bo yek armancê dişixulin serê te de divê wana bi hev re bişixulin. Yanî weke em bêjin motorek heye wê motora bi hecm û bi qeweta xwe yî herî zêde divê bixebite ku karibe wî tiştî derxe loma Mirov diwestîne lê berhema westandinê dema tiştekî xweş be jî kêfeke jê mezintir tune. Li ser vê cewabê ku em ji Ciwanmerd Kulek rica dikin ku ji romana xwe hema ji ku bixwaze parçeyekê bixwîne, vedike kitaba xwe rûpela 169 tê pêşiya wî û ew jî ji wir dixwîne. Dawiya payîzê cewab gihişt gundên Batirge ku Mîr Şemdîn Xan hatiye şikandin û serê wî yê jêkirî şandin paytexta Romê. Dinya tije şik û guman bû. Heta bi yên ku bi dev digotin ku wan dizanî mîr bêqawet e, peya û çekên wî kêm bûn û ji xwe ji serî de diyar bû ku dê mîr û beg û axayên dî yên welatê jêrîn pê re xayîn bikevin, vana bi xwe jî hest bi şaşîtiyekê dikir di vê deng û behsê de. Çawa çêdibû ku Mîr Şemdînê Babesorî can û dewleta xwe bi hev re dabû, binemala wî bi tevayî ji navê biribûn. Di gel ku mîrekên dîtir dizanî ku aqûbeteke wiha li pêşiya wan e û dê dawî li kok û dewleta wan bê, çawa pişta xwe dabûn mîr û bûbûn hevalê bêbextan. Mîr û sivê ku li dewsa Mîr Cemal bûbû hakimê heft deverê, xwe avêtibû bi bextê waliyê Romiyan ji bo ku wî nebin asîtanê. Êdî waliyê ku Romiyan daniya serê wan, Ser serê wan dê bibûya yekane hakimê deverê? Na, her tişt dereweke bêxwê bû. Lê rastî jî hingî dûr bû, aqlê kesî nedigihaştê. Ew vê carê ne di cengê de bûn, lewma van batirgiyan pê nedizanî xwe ne. Ew vê carê li derve mabûn, lewma ji wan ve Mîr Şemdîn li her derê serkeftineke nuwaze tomar dikir. Çileyê wê zivistanê dema Mehmed Selîmkê. tevî Mela Tahir û çend heb siwarên dîtir hat Serzilê, hîn jî gotegotên zevtkirina Keleya Bedlîsê ji aliyê Mîr Şemdîn ve li nav vî gundî digeriyan û çîrokê ku wan çê dikirin ji deng û behsên ku ji derve dihatin bêhtir cihê baweriyê bûn. Gotina dawî, Ciwanmerd Kulek di gotina xwe ya dawî de bang li dildarên edebiyatê dike ku kitabê hema zû biqedînin û wê bibin ber çapeka nû. Ez normal tiştê wiha qet nabêjim lê ji ber ku cara yekem ev pirseke wiha li vir ji min hatiye kirin ez ê tiştekî wiha bêjim. Vê romanê çapa wê zû biqedînin. Heyfa weşangerê me ye. Guhdarên delal em hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeka din a bi mîvan bi xatirê we.